وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Va xeleka me de hûsisiyana ji bernameyê me ve beşîr el-mumînîn, mizgînê bide bawermendan, yanî ya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Di vê xelekê de em dikê mizgînê Pêxember aleyhissalatu vesselam bigîne bawermendan ew ê hane ku rindiyê dikin. Eleka Xwedê Teala çi dide wan li hamber vê rindiyê wan. Berê di hedîsê de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje Er-Rahîmûne yerhamuhumur-Rahman, însanî hanî bi dilrehm Xwedê Teala rehmê li wey dike. Irhamû men fil ard yerhamkum men fis sema, mexlûqê li ser erdê rehm bikin ku Xwedê li ser ezmanan we rehm bike. Demekî gerek însanî misilman xêran pir bike. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje, Sanai'ul ma'rûfî teqî mesari'es sû, yanî çi rindî ku merî dike dibe sebebek ji rakirinê tiştekî ney rind ji pêş me re. Musîbetekê, belakî. Hecarê rindî çi ye rindî? Rindî rengê xwe yê pir in, hezar rengê xwe hene. Ez dixwazim di vir de hinek mizgînî Hezretê Pêxember aleyhissalatu vesselam li ser hinek ef'alan ji we re bibêjime. Li ser rakirinê te qeyxe û keder û kulê ê misilmanekî Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê efdalul e'malî en tudxile ala exîkel mu'mînî surûren. Yanî emelê hanê tewrê rind li cem Rebbil alemîn ku te Kêfxweşiyakê di dilê misilmanekî kî. Li ser alîkariya te misilmanekî re di musîbetekê hatî serî wayî. Yan tu pere ne deynê wî kî, yan tu bi xêra xwe pere ne pêdî, yan tu teziyê wî bikî di wê musîbetê mirinê yê kesî wî, yan tu yardimê kî bi çi rengî bê hetanî ku tu rê raberî kî ku tu nesîhetekê lê bikî. Dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam. Men neffese an mu'minin kurbeten min kurabi dunya neffesallahu anhu kurbeten min kurabi yewmil qiyame. Wallahu fi awnil abdi ma kanel abdu fi awni exîhî. Kî ku alîkariya misilmanekî bike di belake hatî serî wayî, di musîbeteke hatî serî wayî, Rebbil alemîn bela û musîbetê rî qiyametê ji ser wî radike. Û Rebbil alemîn ji însanekî re dibe yardimcî, Di wextê ku ew yardime kesî dike. Yanî mesela em bêjin tu rokê di riyan sê riyan yardime însanekî dike. Di va her di sê riyana de Xwedê Teala yardime te dike. Îca ku tu dixwazî Xwedê Teala yardime te ke alîkariya te bike, tu jî here alîkariya însanekî bike. Tiştek li te çetin bû tu nikanî bikî, here alîkariya yekî bike, wê Xwedê Teala ji te re qolayî bike. Heta min dî hinek alim dibêjin eger ku tu dikî jî di xwe re duakê bikiye, Tiştekî ji xwe re dixwazî, dua bike ji yekî misilmanekî ney hazir re wê hîcarê melaîket bibêjin amîn weleke mîsluha amîn û Xwedê Teala bike qismetê te jî ew tiştî hanî ku te xwestiye ji birayê xwe yê misilman re. Yanî dîmegî merî çi rindî bike ji kesî re Xwedê Teala li meran vedigerîne. Li ser alîkariya û yardimkirina însanekî tiştek lê çetin biye û nikane bike. Dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam, Men meşa fî hacetî exîhî kane xeyran lehu min î'tîkafîhî eşre sinîn. Kî ku di hacetê birayî xwe yê misilman de bimeşe, yardimê bike, jê re tê yazîkirin xêr û siwab di vê meşa wî de bîtirî ku merî î'tîkafê bike di camiyekê de deh salan. Yanî deh salan tu di camî de bi niyetê î'tîkafê bimînî, nimê bikî, newafilan bikî, zikir bikî, erê na? Ku tu bimeşî di hacetê însanekî de, yardimiyê însanekî de ji te re wer qasa xêr tê yazîkirin. Û bêtir, kane xeyran lehu. Îca xêrê îtîkafê lê çi ye? Dibê we men i'tekefe yewmen ibtîgaa wecihillah, kî ku rokê îtîkafê bike di camî de rûnê li boy Xwedê, cealeallahu beynehu we beynen narî selase xenadiqa, Xwedê Teala dike mabînê wî û mabînê arê cehennemê sê xendek. Her xendeqek, kullu xendeqin eb'edu mimma beynel xafiqeyn. Yanî her xendekek bînî mabênê şerq û xerb, rojava û rojhilat, her di kêlekê erd û hezmanan. Û li ser dayînê te misilmanekî xwarin ne. Dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam, hedîs niha min got ez temam bikim, Efdalul e'malî en tudxile ala exîkel mu'mînî surûren ew teqdiye anhu deynen ew tut'imehu xubzen. Yanî emelê hanî tewre rind li cem Rebbil alemîn ku tu nanekî bi feqîrekî dî. Yanî xwarinê pêdî. Û berê jî Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsê de got, Jinek hebû di Benî Îsraîl de, yanî çi fi'lê pîs hebû dikir. Di roka germ de dî ku. Kûçkek li dor bîrekê digere ye, dizîvire ye û ji tîbûna zimanê xwe derxistî derve ye. Dibê da kete bîrê û jê re bi solê xwe av derxist û da wî kûçkî ew kûçka têr kir. Fe di hedîsê de dibêje dibê fe gufira leha Xwedê Teala gunê wê af kir. Ew jinkê ane çiqas gunê pîs kiribin Xwedê Teala gunê wê af kir ku kûçkek têr kir. Ê li cem Rebbil Alemîn însan ji kûçkê bi qîmettir e. Û binêrin va jinka dibê çi fi'lê pîs hebû dikir. Dêmegî vaya emelekî xêrê xwe pir e li cem Rebbil Alemîn. Dêmegî yekî ku însanekî misilman îtiam bike xwarinê pê dê xêrê xwe çiqasa ye. Yanî va tiştana ji gişkî ji dilê bi rehm derdikeve. Ema însanî bêrehm ew ya jê re bînî heve. Kî birçî bû, kî birçî nebû, kî mir, kî birîn bû jê re bînî heve. Yanî dîmegî va hedîsana dibêjin, Tibî, tibî, tu dilê xwe tije rehm bikî. Eger ku deynekî te li yekî hebe û wexta xwe bû û ew jî li cem te nene deynê te bi te dê. Tiştekî rind e ku merî lê sebir bike. Di dînê me de tiştekî pirî rind e û xêr û siwab e ku merî lê sebir bike. Di hedîsê de mêrkekî wesfê xwe dibê ti xêr qet nekirine. Ema deyne xelkê dike û ew ê hane ku li cem dişixulin ê ku darin deynan kom dikin ji xelkê, ji wan re digot, digot, Xuz ma teyessera wetruk ma esura. Ê ku wî kanibû da te jê bistînin û ê hane ku nikanbû bi we dê jî we af bikin. Bê me tu af kirî. Belkî Xwedê Teala rî qiyametê ew jî me af bike. Bînî ku em xelkê af dikin, belkî Xwedê Teala rî qiyametê me jî me af bike. Wexta ku mir, dibê qala Allahu lehu. Hel emîlte xeyran qet? Qet caran te ti rindî kiriye? Gotî, Na ya Rabbî min ti rindî nekiriye illem yanî kes li cem min dişixuliya û min jî deyne xelkê dikir û wexta ku min dişand ku herê deynan bistîne ji xelkê min pê re digot ku çi wan dane te ji wan bistîne û ê ku nikanbû bi te da bi wan re bêje min win af kirin. Belkî Xwedê Teala me jî af bike. Qal Allahu qed tecaweztu anke yanî min jî te af kirî bi sebebê wa afê tê hane ku te xelk af dikirin. Min çi qasa xêreke mezin e. Niha hîro pere ye sebeda gî xêr û hesenat in û gune ne. We çaxê xêr û hesenat pir e bi qîmet in. Li ser ku meran dî ku yek gunakî dike yan tiştekî ney rind dike îcarê merî jî neke karê xwe ku merî here bi xelkê re bibêje binê filên wanî kirê bilê filên wanî kirê merî here wî rezîl bike. Eger ku merî wî bistrîne çi xêr tê de heye, çi siwab heye? Pêxember aleyhî selatu weselam dî, La yesturu ebdun ebden fîddunya îlla seterehullahu yewmel qiyame. Çi însanî hanî ku însanekî bisitirîne, dêmekî xeletiya kirî, dibê Rebbil alemîn weyî rî qiyametê distrîne. Yanî wî rezîl nake di rî qiyametê. Bi sebebê ku wî Sitirand însanek. Û di hedîsekî din de Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Ve men setera muslimen seterehullahu fid-dunya wel-axire. Îca va hedîsa tiştekî din zêde dike. Dibê kî ku misilmanekî bisitirîne, wî rezîl neke, yardim bike ku ew gunê wî, ew xeletiya wî were veşartin, rezîl nebe. Dibê Rebbil Alemîn wayî sitir dike wextî ku xeletiyake bike. Dibê di dinê de û di axiretê, ne tenê di axiretê de. Hedîs di Muslim de ye û Tirmizî. Hedîsî qewî ne ye. Yanî dîmegî ku merî xeletî însanekê bistirînê, berê wê di dinê de Xwedê Teala xeletî me re bistirînê, yanî nêlînê kesekî bibîne yanî û kesî dî jî wayî ji bîrkirin bike yanî yanî nê gotin yanî nê qalkirin bi emrê Xwedê Teala. Lê ku kesî li ber te qala namûsê însanekî kir û te jî te rabû te ji ber wî însanî dîfa kir, te got ji Xwedê bitirse lo tu çi qala namûsê xelkê dikî, qey ne namûsê me heye, ne namûsê te heye, yanî xwişkê te jî ma tune ne, tu çi re ser xelkê şorê dikî, ma tu ji Xwedê natirsî. Ku merî va şoran bike, di hedîsê de Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Men zebbe an irdî exîhî, kê ku dîfa kir ji ber namûsê birayê xwe, yanî misilman, reddallahu nar an wecihî yewmel qiyame, Rebbil alemîn rî qiyametê ew arê anî ku tu musteheqî pê werî şewitandin, Rebbil alemîn wê arê dûre te dixîne rî qiyametê. Binêre, dîmekî însanekî musteheq arê cehennemê, Xwedê Teala wî dûre cehennemê dixîne. Bi sebebê ku ji ber namûsê însanekî dîfa kir. Ca gereke berî bixwaze rindî di nêv xelkê de belav be, ne merî nerindî di nêv xelkê de belav bike. Eger tu li cihekî rûniştîbûyî û kesekî qala namûsê kesî kir, bê aman rica dikim şoreke din bikim, vê şorê mekin. Anha êdî merî fehm dike menê hedîsê pêxember aleyhî selatû weselam îhane ku tê de dibêje, Xeyrun nasi enfa'uhum linnas. Xêrlî xelkê li cem Rebbil Alemîn êhane zêde menfeetê xwe ji xelkê re heye. Ne êhanê nimê dike û nêzike xelkê nake û yardime xelkê nake û karê xwe sirf nimê û îbadet tenê û li dor wî dinê dişewîtê, dişehetê, xelk birçî dibe, xelk perîşan dibe, nêzike kesî nake û ew sirf nimiya xwe dike. Na, ne wanê. Alîkariya xelkê xêrekî pirrî mezin tê de ye. Rebbil Alemîn min û we me bike kilîtê xêrê. Ew kes yanî Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsê de gotiye, Inne minen nasi nasen mefatîhu lil xeyrî mexalîqu lişşerrî. Yanî Xwedê Teala hinek însan çêkirine binî kilîtan, pê qapî rindî tê vekirin, qapî nerindî jî tê qifilkirin, tê girtin. Wa inne minen nasi nasen mefatîhu lişşerrî mexalîqu lil xeyrî. Û ji xelkê jî hinek xelk hene kilîtê nerindî ne, yanî çi qapî nerindî heye bi wan tê vekirin. Mexalîqu lilxeyrî û çi tiştî rindî heye bi sebebê wan nabe. Fetûba limen ceale'llahu mefatîhel-xeyrî ale yedeyhî. Tûba yanî cennet ji wî kesî re ew kesî hanî ku xêr li ser destî wî dibin. Di riya wî re xêr dibin, dibe sebebî xêr û rindî. Ve weylun limen ceale'llahu mefatîhe'ş-şerrî ale yedeyhî. Û weyl û cehenime ji ew kesî hanî ku li ser destî wî nerindî çêdibin, bi destî wî, bi sebebê wî nerindî çêdibin. Îca Xwedê Teala min we me bike kilîtê rindî û me neke kilîtê nerindî. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.